Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa di derheqê van hilbijartin û seçimê layiqê demokratê komûnîstê sosyalîst ê taxûtî de van partiya de got hinek mislimanê me yê nezan got ji îslamê ji heqîqet û armanc û gaya îslamê baş fêm nekirine. Di derheqê vêya de got dibêjin kî heyra got em raya xwe nedine vê partiya ha. Ev partî bêhtir nêzîkî Mislimana ya, ji Mislimana re qenc a, behsa Îslamê dike, ma em nedine vê, em ne wê îqtîdarê nexwe bila ya eva ha xirabtir were. Di derheqê vêya de dîsa em dixwazin mînakekê, ornekekê, mîsalekê bidin û ji xwe welîllahil meselul a'la mînakên herî xweşik û spehî û bilind û serdest yê Allah Teala ne. Tişta ku Allah Teala bêjê helbet xweşiktir û spehîtir e. Em ê dîsa mînakekê bidin. İnşallah vê neqlê werê fehmê. Hayra em bê raya xwe nedine va partiye. Hemû weke hev in. Erê hinek yanî çavê xwe piçikî ji misilmanan re goye digirin bi navê îslamî ne. Hinekî meherkê şîn bela dikin. Lê belê ferqa van û wayê dinê jeb tune ye. Em ê mînakekê bidin. Vêga wiha. Hineka hatiya erdê me, welatê me, bax û baxçê me, gund û bajarê me bi hîle û pîla û bi zordestiya xwe û bi alîkariya neyarê me yî derve de dest dayîne serê xesb kirine, îşxal kirine. Tapo jî qulmandine ser navê xwe. Bi hîle û pîla. Teserûfatiya vî welatî, vî erdî, vî bax û baxçeyî di destê xwe de dibînin. Lê belê di nav wana de hinek ji hineka li hember me car carna xwe nerm dikin û hinek jî ji binî yanî Xwe nerm nakin ew li hişk in, dijwar in. Eşkere eşkere neyartiya me dikin. Erdê me jî îşxal kirine û bi ser de jî hem yani weke dibê hem diz e hem şêr e. Evê me jî hinek bêaqil nezan hene an bê heyra hemû yek in di mesela Xesbkirina vî malî, vî erdî de hemû yek in. Li wan nemêzine ku hinek jê nerme nerme ne. Ji me re can na çavkê xwe digirin, xwe nerm didine nîşandan. Lê taliya talî fikrê wa, bîr û baweriya wa ew e ku dibê ev erd em nadine wan e, me erdê wa îşxal kiriye ê me ye, tapo li ser navê me ye, em nadine wan. Hemû di vir de yek in. Êdî car carna jî hilbijartin û seçim çêdibin ka bila mezinê me serokê me kî bê. Em ê me jî em diçin raya xwe oya xwe dine we. Heyra raya xwe oya xwe nedine we. Ê dibê ne evê ha baştir e. Cana behsa me dike. Heta cana ji wî baxçeyî hinek team û fêkî didê me. Heta cana çend mişara didê me em ji xwe re dikine bacan û bîber û sîr û pîvaz. Ê evê dî werê îqtîdarê ji xwe ji binî nahêlê em nav erdê xwe ve jî herin. Evê dinê heta dihêlê ku em ji xwe re konekî di nav de vedin. Ji wî erdî ereba qezençkirina, kar û qezençkirina cana me li ereba xwe jî siwar dikin. Ê ku ev ne wê îqtîdarê em ji va jî mehrûm dibin. Evê dinê ji xwe nahêlê ji biniya nav erd biherin. Wadê ku em bêjin em ê her tim terefdariya hineka bikin ji wan kesê îşxalcî ku erdê me standine. Mana wê ew e pêşîn yanî te qebûl kiriye ku dibê bila ev erd ji we re bê. Lê car carikina bila heqê me jî tê de hebe ku em wene navê bin siha va dara ji xwe re hinekî jê kin. Mesela niha çaxê bihîvayê maşallah hûn dibînin bihîv tirkin kulîlkê bihîvane maşallah. Hê hinek cana bihîv nabdê me, bacan nabdinê me. Heta wê hinek çend teneke genim jî bidine me ji wî erdê me. Mane wê ew e yanî bila erd ji we nebe. Me qebûl kiriye. Ya ma qey qet û nafikirin got ku bê ka em heyra. Em qîma xwe bi va tiştikê seresere nayênin. Erdê me bi timametî dibê ku bikeve destê me de. Rêveberî û tapû û qanûna yönetima vî erdî, vî welatî, vî bajarî bi timametî bikeve destê me de. Em ê ji vê re bixebitin. Çima tu dixebitê got bê wela ev ê hejmere nermtir em ê wî ên nêxtîdarê. Tu wê jî bê nêxtîdarê taliya talî hey vî erdî nadê te. Qey derdê me ew e ku car carikna min di nav erdê xwe de tiştik nabidine me. Yan derdê me, armanca me, xaya me ku em wî erdî bi timametî ji destê wan bistênin. Ha êdî xaya îslamê jî ev e ku rêveberiya yönetima erdê di destê îslamê de be, destê Allah Teala de be. Rabbê alemê dibêje xwe ji va taxûta dûr bikin. Û hûn ê bare şer bikin heta ku dîn bi timametî ji Allah re bê fitne nemênê. Weqatîlûhum heta la tekûne fitne. Bare şer bikin heta ku fitne nemênê. Ve yekûne dînu kulluhu lillahî. Û dîn, rêveberî, qanûn bi timametî ji Allah re bê. Ha êdî Evan partiya jî hinek seresera ji Îslamê re çavê xwe digirin, musade dikin bê li mêj bika, Quranê bixwêne. Quraneke seresera ew jî. Ê ew Qurana ku dixwênê dibêje xwe ji wa taxûta dûr bikin û înil hukmu îlla lillah hakimiyet ji Allah re ye. Hakimiyet bila ne ji beşera re bê, ne ji taxûta re bê. Wadê got dibêje na wela me va partiyê bi navê Îslamî em ê piştgiriya wa bikin, desteka wa bikin, raya xwe oya xwe bidine wa. Mane wê ev e got tu qebûl dikê tamam bila bi timametî ji we re bê. Lê car carik na weke mesela di nav erd de hinekî tiştina bidine me. Yaw dawa erdê xwe bi timametî bike. Çima tu di nav wî erdî de tu bê bila erdî ji we re bê lê di nav erd de ka çend teneke genim bidine me. Yaw erd bi timametî bila ji te re bê. Ew welat bi timametî yê te ye, heqê te ye. Divê na wela em wek em vê naxwazin. Pêxember aleyhi salatu vesselam 13 sala îşkence lê hate kirin li wî û sehabiyê wî. Ambargo li ser wa danîn heta pelê dara dixwarin. Teklîfa serokatiyê lê kirin, teklîfa mal lê kirin, got em ê te kirine herî dewlemend û zengînê xwe were bibe serokê me. Ê got Pêxember aleyhîselatu weselam qebûl kiribana wê hinekî barê wa sivik bûbane yanî. Lê belê heta hetayê wê di bin otorîte û hukmê Ebû Cehl de bana. İslam nedibû hakim. Ê 13 sala îşkence dîtin. Lê belê talî de dewleta İslamê li Medînê ava kirin. Wilo çêbû ku ew Mekkeha ku jê hicret kirin Allah Teala ew Mekke jî ji wan re fetih kir û împaratora Roma û Farsê jî ji wan re bindest kir. Hayîdî ev sed sala min dimêzeynin car carna partîna bi navê Goye Îslamî xwe dine nîşandan. Lê di netîceyê de tu zerarek negihaye vê sîstema layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst. Îslam nebû hakim. Bi vaqa melayê xwe yî diyanetê ve, bi vaqa terîqetê xwe yî ku girêdayî bi dewleta layîq ve ne, bi vaqa waizê xwe, bi vaqa mielmê îmam xetîba, bi vaqa muezin û melaya Van îlahiyatê di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ti zirar negihaye wê û ti hakimiyet neketiye destê Îslamê de. Wadê ku em terefdarî û alîgiriya wan bigirin heta hetayê wê wiha li bê. Êdî divê ku em tapo bi timametî ji wa bistênin hakimiyet û rêveberî û yönetim ji Allah re bê. Înil hukmu illa lillah. Hakimiyet ji Allah re ye. Ela lehul xelqu wel emru hişyar bin. Çêkirin jî û emirkirin jî ji Allah re ye.